Yaz dostum. Yaz dostum, güzel sen. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi alemi di sureti Qasas ayeta 25 da bahsa kچê Şuayb pêxember û hat kî. Dema got Musa ji Misrê derket hate ser ava Medyenê. Dît govaye komek însan wê derê pezê xwe, dewarê xwe, heywanê xwe av didin. Lê ji wan veqetan dî di keçik jî sekinîne ji xwe re. Di pîrek wê derê sekinîna ne di nav koma zilama de na. Bala Musa kişand û çû cema ji wa pirsî got we xêr in hûn vê derê hûn sekinîna. Got babê me yekî ixtiyar e. û heta got ev neçin ev şivan ji vê derê pezê xwe av nedin û dernekevin êm em naçinin nav wa em pezê xwe av nadin. Musa bi tenê çû pezê wa ji wa re av da û teslîmî wa kir. Vê neqlê keçik zû hatine malê. Carê dimanin hêviya millet zilam got pezê xwe av didan, diçûnî dî peyra wa av dida û bi derengî divegirine malê. Vê neqlê got zû hatin bavê wa got we xêr in vê neqlê zû hatin got hal û mesele ev e. Bav keçek ji wa şiyand pey Musa. Allah Teala behsa wê keçê dibê bê wecaetu îhdâhuma temşî ala istihyain. Yek ji wan keçika hate cem Musa bi heya, bi fihêtî, bi şermokî, bi edeb û terbiyet meşiya. Got were got babê min dibakê te got heqdesta te ucreta te ya got te pezê me av daye bidê te. Vêze Allah Teala li vê de behsa keçê Şuayb dikir dibê bi heya, fihêtî, bi şermî dimeşiya. Allah Teala behsa wa bi ti hewayê dî nekir. Ew heya û fihêtiya wa vêze didê pêş. Behsa wê dike nuqtê li ser wê, balê li ser wê dikişêne. Naxwe keçika Musliman dibê got van ji xwe re bike örnek, bi heya û fihêtî bê, bi şermokî bê. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê heya jî îmanê ya. Dema got heya û fêt neke tu çi dikê bike. Ew rûyê got ji heyayê sor nebe, fêt neke ya Rabbî te hefza min jê bike. Pêxember aleyhissalatu vesselam dua kiriya. Havan qîzê me Kurdayê Musliman a li ser va TikToka û bi zilama re va bêedebî bêheyayiya dikin. Heta got çend quruş jeton têne destê wan e, ser xatirê di jetona û halo li vê erebeke halo swar bibin û forsa xwe pê bikin. Keçikê dinê jî we bikine örnek ji xwe re bê ha çilo li vê erebê swar bû, vê keyfa ji xwe re dike. Wa xwe halo kiriye bi hûlo bi vê bêedebî bêheyayiyê ev jeton, ev pere qezenc kirin. Ka em jî em mêkevine va TikToka de xwe bi edeb û bêheya bikin. Neqene em jî bibine xwe yê erebeke halo û xwedî lûkseke wiha. Hûn ji wa re dibine örneke xirab û wa de elmên bêedebî bêheyayiyê. Tewbe bikin ji Allah bitirsin.